Di bin dirûşma Dilsozî ji giyanê Bekrewanê Rojavayê Kurdistanê, Encûmena Werzeş ya bajarê Girgêlegê û Rimêlan, Lîga Fotbolê di navbera 12 tîmên herêmên de li dar xist. Bi hêlkefta bi dawîbûna Lîga Fotbolê, Encûmena Werzeş li Leysdigeha Rimêlan ahenga destnîşankirina tîmên serkeftî kir. Aheng bi gotina rêxistina malbatê şehîdan bi dest pê kir. Belê eva li alîkî ceng û şer e, li alîkî futbol e, alîkî kêf e. Ev e jî rihê berxwedaniyê ku îro em serê xwe tiştekî natewînin ne ji dijmin re ne ji ti kesî re, em serê xwe bilind dikin, em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin. Herêma Girkêlegê û Rimêlan gelek pêkhatî tê de dijîn, Kurd û Ereb û Siryan. Di nerîna leystikvanan de werzeş dikare nîzîkbûn û dilxweşiyê têxînê di navbera hemî pêkhatiyên herêmên de. Me dixwest em butoleke wilo çêkin ser navê Şehîdê Rojava, deqene wilo em cemalekê bidine Rimêlan, bidine vê bajarî. Ino fe'len te fêm kir ne bes em şoreşê de ne, meselen em di cebha tenê de ne. Yê cebha şo karê wa heye û yê riyada karê wa heye û yê saziya karê wa heye. Her kes kê bi karê xwe dirabê te fêm kir û elhemdulillah yanî butola me nacih bû gelekî. Tîma Rimêlan hate destnîşankirin wek tîma yekem di lîgayê de. Tîma Tirbespî tîma doyem. Kesên ku hatine destnîşankirin, Saman Hacî wek yekem golar, Xemîz Şean yekem leystikvan û Hêza Asayîş jî hate xelatkirin bo karê wê di paristina leystikgehan de. Ewel şî nişkur el. Destpêkê em spasiya rêveberiya lîgayê dikin. Em serkeftina xwe diyarî malbatê Bekrewana dikin. Lîga me bi şêweyek pêşketî bi dawî bû. Li ecl ruh arwah şuheda. Werzeş jiyana. Li gorî leystikvanan jiyana wa girêdaye bi kesên ku canê xwe didine qurban di ceperê şer de. Her merovek bi cida canê Bekrewana silav dike. Leystikvanên futbolê vê leystikê diyarî malbatê Bekrewanê Rojavayê Kurdistanê dikin. Gulaliyanî Orient News, Rimêlan.